Di destpêka ku tu çû, min behsa te ji her kesî re dikir. Ez diçûm kuy derê û min a te digot. Wê çaxê birên hînakê nû bû. Lê dem derbas bû û min te ji bîr kir. Ji carkê ve tu nehat bala min. Ne gunehê min bû, ji xwe bipirs. Tu winda bû. Ma ku tu niha li vir ba, çi hewce bû sal di navbera min û te kevin û ez te ji bîr bikim? Çi hewce bû? Gelek caran te digot dûrbûna ji dayikê mirin e, ez jî wek te dihizirîm û min wek te dikir. Lê kî çû, kî ma, kî dayika xwe di nav desta de hişt? Ma ku tu niha li vir ba, Çi hewce bû ez gotina xwe bi ser gotina te xim û tu li ber êrîşê rexnê min bikevî? Çi hewce bû? Darên di hewşa te de hişk bûne zuha bûne, giriyên zuha dikin. Di kêliyên goçûkan ji şaxên wa bar kirin. Ma gotin ha li vir ba. Çi hewce bû tu tembîniya wa li cîrana bikî ku av bidin. Ji xwe ku dewl di bîrê de qetiya be û ewrên barana bi sebeba te ji dara xeyîdî bin, çi hewce bû? Ez gelek dêşim. Ez gelek dêşim wexta ku çavê min li deriyê mala te dikeve û girtî ye. Erê deriyê mala te girtî ye. Rojekê heye tu bê. Heye weko her deriyekî vekirî bimîne û tîna rojê li qorzîka oda te kevî ji mişk û gumgumoka azad bikî. Bêhna te jê bê. Ma got niha li vir ba. Çi hewce bû xanîkê te serê xwe ji dilopa xwar bikî û di nava xanîka de bêxwedî û sêwî bimînî. Çi hewce bû? Biqeher! Li ba min civat her êvarî wekû berê digere û tu tenê jê kêm e. Yê dikene, yê distirê û yê di dûmana çixara xwe de kûr û kûr diçe. Qedehên çayê vala namînin û ji xwe agir di ber çaydan re nagê hetanî derengî şeva. Sala par wekû vî çaxî tu jî hebûyî. Ma got tu niha li vir ba. Çi hewce bû ku şûna te vala bimînî û li wê derê tu bêcivat bî? Ma got tu niha li vir ba. Li kêleka wê dotmama xwe û te bi destê xwe çavê wê kil kiriba û te têlek ji porê wê bi tembûra dilê xwe girêda. Te bikira stranek, her kêliya ku çavê te pê ketiba, te bigota û bigota û bigota, te bigota dotmamê. Wê jî gotiba pismamo. Çi hewce bû ku çavê wê li riya te bê û te jî bêriya wê kiriba? Ma got niha li vir ba, di nava vê biharê û li ser wî girê ku tu lê bû û berî me xalxalok li ser destê xwe bifiranda, me ya dilê xwe jê re bigota. Çi hewce bû tu bêriya xecxecok û gula bikî û tu xweziya xwe bi wan roja bînî? Tu dijmin bêhtir dizanî Adar ba tê. Wê şev dîsa xwe bi agir bişon. Wê dîsa bajar xwe dîn bikin bi hatina Newroza bi kenê zarokare. Ma got niha li vir ba. Çi hewce bû tu ji agirê Newroza dûr bî û tu li wê derê biqerisî? Çi hewce bû? Bi şehîd ji welatê xwe re bêje ez deyndar im. Heta çi astê heqê vî welatê li te heye? Tew îja ku tu jê dûr bî. Dûr be ji Dicle û Feratê, ji simbila genim û ji dara zeytûnê. Ma ku tu niha li vir ba, wek mêrxasekî çavnetirs ba. Çi hewce bû zimanê te şikestî be? Û tu nikare bersiva xwe bidî. Dua ji min re bik, dua ji min re bike ku hîn ez sax im û ji te re dibêjim. Lê sibe piştî ku jiyana min biqede, wê kî ji te re bêje ma ku tu niha li vir ba? Belkî li te giran tê, lê ez neçar im ji te re bêjim ma ku tu niha li vir ba.